Mehmet Zülkifiyel, Doğru Haber. Ji bo insaniyetê tehdîda herî mezin. Endamê kîjan milletê û xwediyê kîjan baweriyê bibe bila bibe ferq nake. Ji bo temamî insaniyetê tehlûkeya herî mezin ew êrişên ku li dijî saziya malbatê tên kirin. Ew hêzên şer ên gerdûnî yên ku dixwazin dinyayê bikin bes yek dewlet û yek millet li dijî temamê tiştên ku tên manaya nasnameyê şerdan dest pê kirin. Dîsa heman kes dixwazin civakê bê nasname û bê zayend înşa bikin. û wan kesên ku dikin li ber wan rabin û li ber xwe bidin şer û herbdan dest pê kirin. Ew hêzên şer ên tarî divê çarçoveyê de hewl didin wan tişt û amûrên ku herî zêde şekil didin civakê bikarbînin. Di serê wan amûr û tiştên ku herî zêde pê şekil didin civakê de huner û sportê. Ew îblîs û şeytanên kurewî yên ku bê nasnameyî û bê zayendî kirin bila serê însaniyetê wan kesên bê cinsiyet, bê şexsiyet û bê nasname derdixin pêş û wan dikin rol model. Ew şeytan dixwazin bi van kesên wisa civakê xerab bikin. Em vê yekê di wan şaxên hunerê yên herî zêde di nava civakê de cî digirin û di warê qadên sporê yên ku herî zêde di rojava civakê de cî digirin de dibînin. Di van rojên dawî de hinek kesa û kesiyetên beradayî yên ku teqlîda hunermendan dikin êriş dibin li nirx û pîrozbayiyên me yên ku ev yek perçeyek ji wan êrişên Korewî ye. Voleybolê steka ku nehêjaye navê wê li vê derê bê zikir kirin, her cara ku tîma voleybolê bi ser dikeve û musabeqeyê qezenc dike, vê serkeftinê ji mecraya wê derdixe û hewl dide nîşan bide ew zihniyeta qirêj û pîs li hember dîn zafer bi dest xistiye. Ev yek bi xwe jî perçeyeka wê êrişa Korewî ye. Ew sefîlên ku ji vê plana şeytanî re dibin alet, dibin xulam û xizmetkarên wan kesên ku dijminê însaniyetê ne. Ew kesên ku xwediyê vê fikra genî û pîsin û dixwazin hem civakê û hem jî cîhanê û hem jî plansaziya nüfusê bikin yek, wan nirxên millî û dînî ji xwe re tehdîdeka mezin dibînin. Êrîş nexasim di vî warî de tên kirin û zêde dibin. Ew êrişên ku îro li malbatê tên kirin, bes ne ew êrişên ku li dîn û baweriyê tên kirin. Divê wisa nê nirxandin. Hedefa temel û serêkeya van êrişên hebûna vî welatî û milletî ye. û ew qonaxa ji serî heta binî guhertina însaniyetê bê navber û bê sekin berdewam dike. Naxwe divê însan û însaniyet tev bi hev re li dijî wan êrişên ku tên kirin li ber xwe bidin. Ev problem û mesele bes ne ya Müslümanan e. Ev mesele ya temamî endamên din e. Divê temamî welêt bi hev re li dijî vê fikra bê edeb û bê exlaq li ber xwe bide. Ji ber ku malbat kakilê civakê ye ev êriş li malbatê tê kirin. Ev mesele bes bi exlaq û bawerî ne sînordar e. Bilaks ev mesele îstiqlal û îstiqbala civakê bi xwe jî tehdîd dike. Em bi mewceke Korewî ya terorê re rûbirû ne. Hinek dewlet û civakên ku vê yekê dîtin tedbîrên xwe stendin. Ger em nelezînin û di vî warî de hinek gavan navêjin, dibe ku em dereng bimînin. Ji bo ku ev vîrus ji nava civaka me bêpaqij kirin, divê temamî çalakî û propagandayên vê fikra ji rê derketî û pîs di baregeha fealiyetên terorê de bê nirxandin. Her wisa divê alîkarî bê kirin, da ku malbat bê saz kirin û temamê destekê bê dayîn. Ji bo wan milletên ku saziya malbatê li ser temelên saxlem nehatiye ava kirin, îstiqbal tune ye. Ji ber vê yekê divê malbat di navenda fealiyet û plansaziya dewletê de be. Wek mînak di destekê de divê çarçoveya vê destekê de ji wan xortên ku dixwazin bizewcin re destek dikare bê dayîn. Ji xanimên malê re meaş û ji wan kesên ku 20 salan zewcînin re meaşa teqawîdbûyî dikare bê dayîn.